Nivîskar û şairê Kurd Mihemed Afîf El Huseynî li Swêdê li bajarê Vakistan li mala xwe bê ku kes pê bihese di 65 saliya xwe de koça dawî kir. Mixabin kesek pê nehesiyabû. Dostên wî yên ku cîranê wî bûn dema ku jê re telefonê vedikin dema dibînin bersivê nade diçin malê dibînin ku koça dawî kiriye. Efîf Husênî ev çar sal bûn li wî bajarî dima û di van salên dawiyê de jî rewşa wî zêde ne baş bû. Dostên wî dibêjin, di wesiyeta xwe de wî gotiye li cihê ku ew lê miriye wî li wir veşêrin. Nexwestiye zêde xelkê bi xwe re biwestîne. Li gorî ku bijîşkên dadî jî dibêjin, îro serê sibê celteyê lê xistibû. Yanî tu nexweşiyên wî yên din tune bûn, hinekî psîkolojiya wî zêde ne baş bûye. Lê Îro koça dawî kiriye. Serê malbata wî sax be. Muhammed Afîf El Husênî kî bû? Dibe ku gelek ji we meraq bikin. Ew sala 1957 li bajarê Amûdê ji dayik bûbû. Sala 1989 çûbû li Swêdê bi cî bûbû. Li zankoya Youtuborî dersên zimanê erebî didan. Li Şamê jî master di zimanê erebî de çêkiribû. Bi dehan berhemên wî roman, helbest, lêkolîn û pirtûkên wî yên wergêrê hebûn. Îro 24ê meha heştan sala 2022 li Swêdê koça dawî kir. Belê, ji hevalê xwe re digot mîvan heye min pirs dikir mîvan ji ku derê li mir e? Ji Almanya ye, ji bajarê Essen Îbrahîm Yusuf nivîskarê Kurd û dostê Mihemed Efîf El Husênî. Kak Îbrahîm bi xêr hatî. Îro çawa we xebera mirina Mihemed bihîst hûn salên dirêj dostên hebin? Silav û rêz ji we teva re, sersaxiyê ji we re dixwazim, ji miletê me re, ji malbata Husênî re û dostê me yên helbestvan, birayên wî û pismamên wî û kuramên wî û dostên wî teva û gelê me yê Kurd tevî. Rastî îro wilo sozek me hebû wek duyê ez li nexweşxanakê bûm ji bo avokên xwe wek kontrolek hebû. Min name WhatsAppa xwe venekiribûm derengî vekir min rî got gelek name ji min re hatinin ji wan nama di do di hevalê min ê helbestvanên nivîskarên Ji Swêdê ji vir gotinin gelo te bihîstî Mihemed Efîf nûça ku wilo heye em naxwazin em zû belav bikin. Bi rastî min derengî dît ez wilo yanî ez gelkî dilê min êşiya gava ku dît kesek min re bû rojnamevan bû wilo wek wergerê min re bû dît deng wilo bê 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 hemdî xwe wek dibêm deng dengek ji min derket dengek wilo Xurt yanî bi rastî ber ku roja taban îro roja lehdê ez bêjim êvarî ne şewa çû a berî wê êvarî ve anha wek dibê nam dengekî wê hatî nûm vekir heşt û ez bêjim heşt saet heşt ez bêjim heştê êvarê bû êvar şev êvarî heştê êvarî şev ji mir deng şandiye min dengek jêr şandibû min venegerandibû. Rewşa wî çawa bû Kak Îbrahîm? Tenduristiya wî meselen psîkolojiya wî, derûniya wî, haleta wî ya nefsî çawa bû? Yani bi hev re pêwendî de bûn. Gelek cara min jêr digot, min digot tu yanî xwe dikujê yanî gelek wilo wilo jiyana helbestvana jî ji mir got yanî gotinê dawî ji mir gotin em gelekî axivîn ewî doz dikir ku ez helbestên xwe bidim hev û ji bo ku wek dibê yanî pirtûkên min ê yanî ê helbestê yanî bi tevayî berhevokên min bidê hev û ew ew wek dibê wek xeracekê ji war çêkê wek tensîqekê ji war çêkê. Bi min re axivî got ka te çawa kir min jê re got îşev ez yanî dawiya wa tînim yanî wê tewa bibin teve. Di tiştê dî ji min xwestin wek dibê taybetî ku wa hebû. Min jê re got sibe bi xêr ez ê bi te re biaxivim. Ez wilo min kar kir heya sibê ew karê got ji min xwest yanî di kar bûn karekî min ê taybet jî hebû min tev xelas kir. Sibe min jê re telefon kir min got wela razayê cara dereng jî xew radibû. Min telefonek din jê lêxist dilê min wilo yanî wek dibê ez di dilî bûm gelekî ser tirsiyam. Dîsa min got cara wilo winda dibû yanî yanî min nekir. Tenê mabû. Min bihîst min bihîst bi tenê mabû yanî pêwendiyên wî bi her kesî re hema hema hatibûne qutkirin. Bi tenê dijî li bajarê Vakişta belkî cara dawî bilît berî du sala berî korona ez çûm bûm mêvanî wî me me hevdû dît sozên wî hebû gerek bihata yanî yanî Almanya kêfek bilind şixulî vir got pirtûkek wî dawî hebû nizam destnivîsek wê dest pê kiriba dest pê nekiriba ser bajara wê daniyayê yanî ana her ev pirtûkên wî ê dawî ê got ji mir rê kiribûn ev a buharat Hind û Ewropiyê berî sal salkê sal û nîvkê belkî ji me rê kir û eva wî dawî jî bi tevayî helbestên wî êgo êgo nivîsîbûn di di jiyana xwe gişî de yanî ji salên hefteyî de heta niha êgo wek dibê helbestên pêşî ji me dîtibûn dixwest ku yanî helbestên min jî awakî wilo li Qahîra û ê yanî çapxaneyê re ê Weşangehê jî axiftî bû. Yani axiftî bû gotibû ez ê wan Heyf, bi rastî heyf. Heyf kesên ez gelekî pê diêşim kek İbrahim yanî ew kesên bi vî awahî ku xizmetên mezin ji yanî edîb in, nivîskar in, wêjevan in, helbestvan in, wergerandine pirtûk bi tenê dimînin yanî xwe îzole dikin û pêwendiyên xwe bi her kesî re qut dikin û mixabin li dawê jî bi vî awahî koça dawê dikin bê ku kes pê bihese di mala xwe de dimirin. Bi rastî tiştek heye min dixwest bigota Mihemed yanî rast e îro wek dibê dixwest tenê bijî bes lê nêzîkî hevalê xwe yê helbestvan bû. Tê bîra min ca Wilo sarbûnek di nav me çêdibû ji ber ku wek divê em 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 dûrî hev bûn, em li welat bûn, ew li Ewropayê bû. Gava ku yanî kovarekê an rojnamak bi zimanê erebî gava ku wek divê faylek ji bo helbesta a nûjen, helbesta kurdî, helbesta a jinê bi me Yani yekser bi mer ji me dixwest ka ka hûn kê yani helbestê kê hûn ji ber rêkin. Yani ne ji xwe tenê kar dikir. Yani tê bîra malper hebûn ê erebî ewî berî berî me dest yani li wa derya xist rojname rojname hebûn û wî li derya wa dixist û helbestên me ji me distendin. Gazinin wî caran me hebû nedixwest tevlî polîtîkê û siyasetê bê, tevlî ku me demek baş me hevdû re wek bê me siyaset kirî û me heval hevaltî ji me hevdûr kiribû heta salê 88 80 belkî 86 70 jî me hevdûr kar jî kiribû dûr diket ne dixwest ku yanî ê wek me helbestvan tenê ji helbesteva xwe re kar bikin û ew dûrî siyasetê kevin. Kak Îbrahîm zor zor spas. Serê te, serê we û malbata Mihemed Efîf Hisênî careke din sax be. Îbrahîm Yûsif, nivîskarê Kurd ji Almanya ji bajarê Essenê. Spas ji we re.